Xivin lewra cara ewil em dibînin ku dirêjî jin û zarokan dikin. Xwîndarî dema me behsa aşîtiyê dikir xwarinên aşîtiyê piştî xwîndariyê ji Mûşê, ji Diyarbekirê, ji Mêrdînê me anîbû ser ekranê çi qasî kêfxweş bûn ew malbatên xwîndar ew malbatên ku neyarê hevdu bûn. Îca ev kesên ku neyarê hevdu ne ne dûrî hevdu ne melat. Pismamê hevdu ne, merivê hevdu ne gelekî xal û xwarziyê hevdu ne gelekî nêzîkê hevdu ne wek şiklekî wek ava vexwarinê yan jî ji ava ku Bîra ku di navbera wan de yê pirsgirêkek derdikeve wekî ku di navbera Suer, malbatên Suer û Erkal de derketiye. Lê belê cara ewil êrîşî jin û zarokan kire, roj wê rojê jî me parve kir, em gelekî xembar bibûn. Li gundê Bîlgerî te dî dîsa 40 kes nêzî 40 kes hatibûn kuştin. Di wê derê jî cara yekem li gor kevneşopiyên Kurdan tu carî di van dozan de, di van şeran de jin û zarok qet nayên kuştin. Ev tiştekî ne rast e. Ji xwe roja înê jî me bîr xistibû pêxemberê me behsa xwîndariyê dike dibêje min xwîndarî li we heram kiriye min ji nav we rakiriye. Li gor îslamiyetê hûn bimeşin hûn nikarin xwîndariyekê bi neyarê xwe re bimeşînin. Li gor toreya kurda jî tu carî kurd êrîşî jin û zarokan nekirine taybetiyeke yê dema pevçûnek di navbera du koman de du biran de dest pê kir jin têkeve meydanê û laçika xwe derxe bavêje ortê Wê çaxê ew xwîndarî bi temamî diqede. Ê di roja îro de tu dinere rewş hinekî guherî, hal guherî, behsa xwîndariyê dikin lê belê êrîşî jin û zarokan dikin. Ger di roja îro de ev neyê şermezarkirin, ev neyê lomekirin, sibe duzbe Xwedê neke wê li herêmê bobelatên mezintir biqewime. Meha çûyî jî gotina te bi şekir dibirim, meha çûyî jî wekî tê zanîn me behsa wê kiribû 35 kes ji ber pevçûnê di navbera malbatan de jiyana xwe ji dest dabûn. Di hundirê mehekê de bû ew jî, yanî di hundirê mehekê de ew kes hatibûn kuştin. Ji xwe li ser vê niha jî heşt eşîr ketine tevgerê. Ji xwe wehşetek gelekî mezin e. Çunkî wek te got me heta niha her tim aştî danî ser ekranê. Em gelekî kêfxweş jî dibûn. Me dewamiya wan jî dixwest. Em hêviya me ew bû. Lê mixabin va dîsa di çend roj berê, em bêjin sê roj berê dîsa va xwîndariyek wiha dest pê kir çêbû. Mixabin heşt eşîr niha ketine tevgerê ji bo ku ev xwîndarî bi dawî bibin. Wê malbata li hev bikin. Yanî em hêvîxwaz in ev encamek baş derxîne holê ji îro pêv ev xwîndarî jî bi dawî bibin bes çê bibin. Kesekî ku ji Istanbulê li meselê dinere wek kesekî ku ji Bursayê, ji Çanakaleyê li vê meselê dinere dema dibihîse li Mêrdînê he dibêjin li Mêrdînê li Diyarbekirê. Ji xwe navê wan wiha derketiye. Bi nav û deng divê em ne bi van tişta bi nav û deng bibin. Wek meseleya şewqa bûyera ronahiyê ku Brahîm Heqî ji bo Îsmaîl Fakîrullah Tîlloyê çêkirî divê em van tişta navdar bibin. Ne bi dozên xwîndariyê, ne bi pevçûnê, ne bi kuştinê. Divê em navê herêmê ma Mêrdîn ew Mêrdîn ew bajarê qedîm ew bajarê şaristaniyan 5000 sal 10,000 sala însan nav evdû de Kurd û Tirk û Ereb û Suryanî û Êzîdî hemû di nav hevdû de jiyane û tiştekî wisa di navbera wan de neqewimiye. Me nebihîstiye ne ji bav û kalê xwe ne jî dema ji pirtûka em dixwînin Me nebihîstiyê di xwîndariya ku hatiye meşandin de li jin û zaroka re şandin. Belê bi rastî wek te got ji xwe ev li Mêrdîn jin navê Mêrdîn jina ye.